Di berdewamiya gihandina alîkariyan bû Kurdan li her çarparçeyê Kurdistanê, dezgeha xêrxwaziya barzanî karwanekî alîkariyan bû Kurdên Bakûrê Kurdistanê amadekirye û çaveriya razîbûna Tirkiyan e. Rewaj Hacî berpirsyarê ragihandina dezgeha xêrxwaziya barzanî ragihand ku li ser fermana Serok Mesûd Barzanî, dezgeha xêrxwaziya barzanî wê karwaneka alîkariyan pêşkêşî lêqewmiyên bajarê Xarpêtiyê Bakûrê Kurdistanê bike. Berpirsyarê ragihandina dezgeha xêrxwaziya barzanî got jî ku dezgeha xêrxwaziya barzanî çaveriya razîbûna Tirkiya dike, da ku alîkariyan pêşkêşî xelkê bajarê Xarpêt bike. Rewaj Hacî da xuyakirin ku di encama du erdhejînan de ku Bakûrê Kurdistanê girtin bi hezaran xelk derbeder bûn ji malên xwe û malên wan hatine wêrankirin û niha di rewşekê xirab de dijîn, pêwistiya wan bi alîkariye heye. Berpirsyarê ragihandina dezgeha xêrxwaziya barzanî got, dezgeha xêrxwazî bi hemahengî li gel Qonsulxaneya Tirkiya li Hewlêrê û heyva sora Tirkî wê alîkariyan bigihîne xelkê bajarê Xarpêt. Dezgeha xêrxwaziya barzanî di gihandina alîkariyan de bû Kurdan li her çarparçeyên Kurdistanê berdewam e û di dema ku êrişa Tirkiyê bo ser her du bajarên Serê Kaniyê û Girê Spî dest pê kir û di encamê de bi sedan hezar xelk derbeder bûn, bi tenê dezgeha xêrxwaziya barzanî karwanên alîkariyan gihandine derbederên Rojavayê Kurdistanê û heta weke niha 7 karwanên alîkariyan gihandine Rojavayê Kurdistanê.